Bavê Hemûdê dest pê bikin hema. Bavê Hemûdê me ji Amûdê dest pê bikin gavan bên Amûdê çwa Amûdê û û Dirbêsiyê jî İdrîs Mecdere Kurd dibêjin ba berî li ku ve li ku be kelekvan jî li dû we. Ev çi watê tê me re kare çîrove bikin? Ew tê yanî wa û însanê gi bercewendiyê xwe li ser di ser her tiştî re dibîne. Di baweriya min de ez wilo lê dimerim yanî ew ê em ê bi erebî dibên ew ê întîhazî yanî yanî gi bi şi alî de wek aneka heta aneka di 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 wextê menî ana dijî mamoste Elî dikare vê pendê yanî tu dibîni ino yek dibîni meselen tu dibînin yanî ew nerînek xwenî taybet tune yî yanî bi vî terefî re bi vî terefî re bi vî terefî re bi vî terefî re ba çilo tê bi bar dimeşî yanî ala li gor mesalihê xwe li gor bercewendiyê xwenî kesitî yanî. Ê ma tu nabînî jî teyî digot bê veya kelekvan wilo kelekvan neçar yanî ke ji bo keleka wî bimeşe neçar e belkî. Nerîna te jê ev e. Nerîna te jê ev yanî li gor berjewendiyê xwe. Erê temamen erê mana bi vî rengî tê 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 xuyakirin nerîna min. Û dirbêsiyê çilo dibîne? Walla mamosta ez vim yanî ba yanî ba wexta li kwî derê were yanî li dû wê li eynê li eynê wê nuqteyê de li dû wê Yanî tiştek heye yanî wek mesela tişkî zirarek heye yanî li dû ya meselen baranekê ya ma tavê yanî tişkî xerabûnê li dû wê heye. Belê. Ba ê. Tê gotin el-waqi yefrud nefsehu mamoste Elî dikare bêje. Bi erebî wilo jî. Rastê berê ba li ku ve kelekvan li dû e ji ber ku kelekvan bera dû berjewendiya xwe dide û kelekvan jî sermiyan e serdar e ji xwe xwezî kelekvanên Kurdan jî wisa bin li dû berjewendiya keleka xwe herin wê tişkî gelekî baş be û xweş be ji bo xatirê ku keleka me bigê delavê bi aramî hêviya didwa. Amûdê dibê dibê bayê remê lê rabû. Bayê remê lê rabû em ez bawer dikim yanî yanî wek mesela zilambûn yanî xurtbûn wele ino bayê remê lê rabû dawiya wî hat yanî ket problema mişkîla astengiya. Ez eka nêzîk bêjim wek wê. Ji nê horê hatin dorê. Wek wê yî. Dubare bik mamoste Elî deng xweş ka. Cinnê cinnê horê cinnê horê hatin dorê. Yani yani tirs vaya çilo yani ji tirs bûnê. Ka ala tu wilo lê ala min bê bê dirbêsiyê çilo lê dinare gundê Kerbetilî. Kerbetilî ez ê vê bêjim gundê wan navê Kerbetilî rejîmê navê wê kir Tilbetel. Baş e. Got zilamek xitiyar ji Kerbetilî hat nifûsa Dirbêsiyê. Got jê gotin nimra nifûsa te got mala ji Kerbetilî zilamê me xitiyar ma feqîra ji Kurzan û xane û niza çi. Gotî na va Tilbetel Tilbetel çawa wela ez ji Kerbetilî me. Tilbetel we ji ku anî got belê navê wê Tilbetel got welleh ez kera xwe bi betelê we nadim. Wala her bijî jê re her bijî jê re Batî. Her bijî ji te re jî sax be. Silav û rêz ji wî camêrê re ji miletê me ji xelkê me yê Kerbetilî ka ez ê bêjim. Ser serê min ser çavê min. Ka bayê bayê remê lê rabû ev bi çi wa çi maneyê tu wilo çi meşe. Mamoste bayê remê lê rabû ez bêm yanî evaya wek mesela ji tişkî yekî ecele bike ema sebir neke berê meselen berê digotin ge tiştek çêdibû doya ma ba wî bir ba bîsokê ew bir yanî tişkî radibi bi acizî radibi ya ma ji kêfê radibi deri tişkî tiştek pêr çêdibi estangîk pêr çêdibi Dibê wele ma bayê remê lê rabû, ma ba ew revan, ba pisokê ew revan, ma nihal vira bû. Yeka din re. Bazar bazara pêşî ye. Yani tê ê min bi nefsa. Yani tê wê bi wê maniya bi erebî jî dibe lê ewel şert axir û nûr ez bawer dikim bi vî rengî tê. Belê. Yani ew tiştê ew destpêka wextê ku mero tiştekî bi hevdûr dike, mero bazarekê bi hevdûr dike, ew gotinê ewilî ku mero li ser îtîfaq dibe, li ser wê dimînî yani. Yani bi dû wê bazarê di bazarek de tune yî yani xelas wek mesela bi erebî dibê nuqta inteha ye. Belê. Belê. Dirbêsiyê ya Kirbetilî dibê çi? Dirbêsiyê bazara ewil bazar bazara pêşî yani bazara pêşî bazarek pir xweş e. Yani berê gelek car di ser mer derbas bûn yani em bînin ser bê û şira kirîn û firotin. Bazarek tê tê tu nade tu li ser disekini li ser disekini ew malê te disekini perê te tê dicemidin taliyê tu bi wê bi wê serê jî tu nade tu kêmtir jî dide ema wexta meselen sera ewilî tê da malê xwe bide li bendê nesekine tu kare ew wan pera bîne tu pê karekî bike çêtirik tu wî malî wanî girê didê bazara ewil tê dihat bazara ewil a a herî xweş e. Ji destê xwe bernede bifiroş û bera here. Belê, belê. Ji xwe bazar bazara pêşî yani yek yek bazar ew a durist e û ja yek nikaribe lê biqulipe û ne tişta lê zêde bike ji ber ku bazar bazara pêşî ye. Pêrêz dibêje dibê Xalî Elî fihim ele kelamî e em min xweşik ez li ber ketim. Kurdên me yî Kurdistana Bakur li Hîzan dibêje serwext bû yanî fêm kir. Gotinî wan hene çiqasî xweş in Sêma Hazlûrman bajarê Hîzan bi ser Bidlîsê ve ye û nêzîkî Tetwanê ye. Bajarê ustaz in. Ew ew timî hew tişkî na dibê ustad, ustad kî ye? Mihemed Seîd Newresî. El ustaz Newresî yanî wek dibê agir li ser elendê, ereb dibê nar ala elem. Bajarê wî, devera wî ye. Carna gotinî me digotin gilber nediketin digot çi? Mûlo ji wan digot lebê yanî fermo ki dîsa bêje xweş bûn gotinê wan gelkî xweş bûn zimanek zelal kurdî diaxivin rêz û silav ji vir ra hîzan bajarê ustaz. Baş e dîsa Amûdê. Baran li ciyê bi av dibare. Baran li ciyê bi av dibare. Baran li cê av dibare. Li ciyê bi av dibare. Ka tu çilo şîrove dikî ji me re? Wela ez ez vêya negihiştimê yanî bi rastî heger li cem kekê Îdrîs tiştek hebe bela bêje belkî dûra ez ez karibim li ser telîqekê bikim yanî. Ê ka ka bera dirbêsiyê? Ez divê mamoste yanî ev bêm qey xunavî ye ew. Yanî ciyê ritûbet ciyê lê av lê hebe, ritûbet hebe, xunavî heye. Yanî ev mesela ciyê bi pirs çi bû? Baran li ciyê bi av dibare. Baran ciyê bi av dibare. Ciyê bi av teb'en rewa, ciyê bi rewayî, ciyê bi ritûbetê. A yanî ez vêm yanî evaya xunavî yanî baran li ciyê xunavî li ciyê bi rewa tê li ciyê bi av tê. Rast, rast. Çawa? Belê. Em ê bêjin li ciyê derya lê heye, behr lê heye. Nisbeta baranê lê bêtir e ji ciyê ê derya lê tune be. Mesela ritûbet hebe, ritûbet hebe te dît tebexur çêdibe. Tebexur çêbû, nas dikin ewr çêdibe baranê dibarîne. Ev ya meselak meselak ilmî ye. Û ji dil jî ciyê ciyê gi derya wan hebin û ritûbet li wan lê hebin, baran lê bêtir dibare ji ciyê wek deşta, deşta bê av. Yanî mere kar çi bêje? Mere kar bêje wek filan kes xwe li ciyê germ dikir ya li ciyê nerm dikir, ciyê bihûde dikir, ciyê meslehe dikir. Yan bêjin pere xwe li pera dikirin. Ah bi vî hawî. Wek mesela carna dibê zilam zilama nas dikin. Rê rê ew jî ew jî ew jî heye. Dibêjin kur dibêjin baran hat qelş ya qelşê hat hev. Amûdê. Ew tê yanî wek mesela bi erebî dibêjin yanî ew rehmet wextê rehmet hebî yanî ew yan yanî ana tu karibînî ser tiştê ku ana miletê menî kurd yan tevgera menî siyasî jî tê meselen derbas dibi di wê qonaxê. Qelş ev qelşê di nav me çêbûne baranek divê yanî ew barana hem givan qelşa ji nav me rajê meselen dûrbûnê. Lê ez bawer dikim tê bi wê mana yanî wek dibêje birînin qelş birînin wextê yek textorekî wê hebe karibe derman bike wê wan qelşa tê girtin yanî ew qelşana yanî cudayî namîne. Îro îro Xalid Gunreş di cî de wateya wê a kwîr dide, a dûr dide, ew rast e xwezî tijde ti pêşîn wateya wê a wek zuha, wilo tazî. Ti bêje dawiyê te a kwîr bêje ji bo xatirê ke temaşevan hene ji xwe ji her çarparçeyê Kurdistanê hene di vê kanalê de. Rêz û silavê min ji te ve, rêz û silavê min ji te ve. Yê min jî rêz û silavê min ji wan re. Gotina qelş li belkî li deverna qelş nebêjin. Qelş tê bêj yan ez ê bêjim ya wê Îdrîs bêjit kêfa xwe. Xalid zane İdrîs bibûre Xalid zane qelş çi ye. Rast e? Na na bera kek İdrîs ben xebat tu problem. Ha na bera fermo fermo kek Xalid. Bêjî. Ew qelş qelş bi xwe wextê ku erd tî dibe ew xetê gevedbir yani wek mesela belê tekêl erdê teviş tîna. A a ji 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 tîna baran wextê demek dirêj nayê yan ew erdê ne ê avdayî bi yanî ê seqî bi wek mesela dibêjin ji yanî wek dikar bêjin û ji ji meselena bi hacetî ew hewceyî avê yan xêrê yî givser dibêj bo wan qelşa bigire ew ew dûrbûn tune bi di nav nefsa yanî wê axê di yan wî miletî di yanî ê min bi rastî ez dixwazim tim berîna xwe nî wilo bidim xuyakirin ne ji bo bi rengekî şaş bê fêmkirin jî mamoste Elî ne. Na li dixwazim timî mebest çî ji bo temaşevana ez xwe şik li ber dikevim bê tu dibê tu tu wateya wê kwîr dide ez jî dixwazim hûn a kwîr bidin a dûr ez dibêm pêşî wek pendê ew çi dibêj wilo gotinê wê wilo şîrove bikin wilo ji hevdû bixînin nas dike nas dike wek derasê li cem bo şolê cewheriya û amûdê van derasê berî derke mûsimê hûn ji hev dixin pêşî derasê ji hev bix Uca dawiyê wilo xweş şik wê wê bi ser hev. Fermo. Yaxê em di derasat neşixulîm wela ez ez ji hesin fêm nakim û ez ji zîraetê jî fêm nakim bi rastî êm bêtir. Ji pêne hema hema bû amûdê bû di deras hesin fêm Lê êm ez wê qelşê dibînim qelş inu meqsed ji qelşê qelş inu dûrbûn yanî dûrbûn. Belê ew rast. Wextê gi gi tiştek Yanî wek baran wextê tê yan tê avdan ew qelşaya ew birînaya tê dermankirin. Dîsa wek iltîam il curh bi erebî jê dibêjin. Yanî mixabin bi bi kurdî gelek cara ez nayê xweşik bîran yanî. Ew birînaya digiyê hev yanî diaxivi yanî. Te nas kir. Ez wilo lê dinerim yanî. Belê. Û Dirbêsiyê? Ez jî eyn wanî dibêjim mamoste. Teban ev qelçanê li erdê dikevin ji tîna, ji ava kêm erd diçiri. Wexta ku baran tê ev qelçana tên hev. Yanî av heriyê dajo, axê dajo dikeve van qelça ew qelç tên hevdû. Ema meselen bi şiklekî dijî heye yanî dikare bişebihîne wek mesela birayê min Xalid got got birîn. Birîn meselen birîn çilo tê hevdû birîn wexta di insan yanî ne birîn hema birîn tenê birîn heyî meselen birîna birîn birîn heyî bi ştegaliyê yî birîn heyî bi bi gelek tişta yanî insan insan birîn dike. Ema wexta ku silhek çêdibe wexta ku silhek çêdibe li hevdû tên ew ji bîr dikin ew ew birînana tên hevdû. Yanî tiştek namîne, ne birîn dimîne, esera birînê namîne, hiqid radibe, tiştek namîne. Eynê yanî dişebîhne bi qelşê erdê çilo baran tê, ew qelşana têne hevdû, silh jî eynê ew baranê wan birîna tîne hevdû. Gelî temaşevana ez ê li vir bisekinim ji ber ku zêwilo rêz û silavek taybet bidim Xalid Gunreş ji Amûdê û Îdrîs Mecdel ji Dirbêsiyê li ser vê şîrovekirina xwe şik gelekî. Kubar û baş gidan vê pendê. Yanî gava ge em ji wan re dibêjin baran hat, qelş hat hev, bê bi çi rengekî xweşik her diya got. Yekî ji wan got gava ge xêr bêje xêr yanî ew êş namîne, ew birîn namîne. Yekî got ew birîn ne tenê birîna laşê, wek dibê ne wek heviyê, navkokiyê, nav ûja ge hinek bên wê wê birînê derman bikin çiloyê bigê hev. Kêfa min gelekî ji şîrovekirina wan re hat, rêz û silav ji wan re. Rêz û silav ji te re jî û ji hemû temaşevanê te jî rê mamoste. Amûdê ba kurd dibêjin barê giran nede pişta hevala. Barê giran nede pişta hevala. Fermok. Barê giran ez bawer dikim barê giran bêtir sirr yanî bi mana sir tê mamoste Elî yanî nizanim ê wilo jê fêm kir yanî. Ino wî sirrî yanî wî barê giran Yanî ew dikare bêje nû bêtir îtîmadê xwe li ser hevala ne ku wan ne hemû tiştê xwe. Bi xuleka ez ê ez ê werim wê vîdeo bê girtin bi gotinê xwe berdewam bikin. Barê giran nede pişta hevala piştî Amûdê Dirbêsiyê tê. Belê. Barê girana. Bila bi dawî bike ez bên belkî Xalid bi dawî nekir. Tamam. Na na min dawî kir kerem bike kê Îdrîs. Na na min dawî kir. Kek Îdrîs kerem bik min dawî kir. A kerem tamam tamam. Barê giran ne di pişta hevala yanî mana wê hevalê xwe neêşîne. Hevalê xwe li hevalê xwe miqate be, li hevalê xwe neêşîne, tişkî zêdeyî qeweta wî jê nexwaz. Yanî barê wî berê barê wî giran e, tu jî ne bi ser bar li ser pişta wî. Qîmetî wî zanibê di cemaetekê tirûniştî bi peyva navê ji wî wî kêm nekid nav xelkê di bera xelk pê nekenin hevalê te yî yanî qîmetî wî zanibê. Ew hevalê gib kêrî te tê yanî wextê gib alî alîkar bi te re tu jî zêde lê yanî giran nek yanî Belê belê eynê eynê wanî te yanî êk hevalê te yî barî wî giran neke yanî tu wed'î wî nizane belkî tu tişkî jê dixwazi zêdeyî taqeta wî yê yanî di vira de ji dêvla tu alîkar bi jê re tu dibi serbar jê re. Yani mere jêr dibi giranî. Mere wî barî li pişta hevalê xwe nekî. Yani mere li hevalê xwe miqate bi ji bo mere wî nexesirîne. Ji bo hevalê mere ji destê mere nere. Barê giran tim ker dibin. Wela ez dorê didim kekê Îdrîs. Ker dibin ha bine ker dibin. Barê giran ker dibin. Ba a tu dorê didê gundê Kerbetilî. Fermo ke. Eywa. Em zanim çima navê gundê Kerbetilî jî ha ez zanim. Fermo. Barê giran tim li ker e. Yanî feqîrê ker dey nake. Tu çi barî lê ki dey nake. Ew tim ê hemlê. Yanî heşa gi insan jî wexta ku dey neke wê xelkê barê giran li wî jî kin. Yanî barê giran heşeyocewe barê kerayî yanî tim li kerayî. Ker çêbûn feqîra ji barê giran re ber go dey nake. Rast. Rast. Lê divê barê giran ker dibin. Yanî ker wan radihîn. Ev jî heye. Nizanim ez ê wilo kurtayî bêjim navê Kerbetilî ji ku hatî? Kerbetilî gelekî nêzîkî Dirbêsiyê ye. Di kîlometrî ya kîlometreke çiqas e? Wala me teqrîben sê kîlo sê kîlometre heya cem e sê kîlometre heya gund. Dirbêsiyê û Kerbetilî sê kîlometre. Sê kîlometre. Tê gotin kevin kevin çilo çêbûyê wilo tê gotin rast e ne rast e. Yani zilamekî hîna ev gund tune bû zilamekî li kera xwe bû kanî ji ser xetê ji ku hatiye barê kera wî gihayî vê ciyê ev gund kera wî betiliyê û lê mayê û qey kiriyê mal û wilo gund çêbûne ji bo wilo dibê kerbetilî nizanim. Belê bin ne tê bala me yanî tê bala me mamoste berî gi ev bi riya ziftê çê bi riya hesekê riya tirabî bû riya axê bû wexta ku baran dihat awaya ew sêl ma sêl dihat te dî yanî ev sîlek dihat gişt li wira kom dibû ax û herî dibû hewq yanî însan tê dima îca heşa dev ji ker bigire kerê tev bar bê yanî hat ew kera tê dima di wê heriyê dima feqîro nema karîbû rabaya ew keraya yanî dûr diteebî bin bar di û di hewqê di. Dibê Xwedê giravî yanî wanî navê wê bûyî Kerbetilî. Yanî di ew kerê di heriyê di ma û bar lê bû di bin di teebî îca navî kirin Kerbetilî. Ûca Nîzam el Be'es kir Til el Betel. Erê ev ev gotina bîska di te go ez bûm ne kesek bûm. Eveya bi mir çêbû li îdara a cihê şiûn îctîmaîyê û li Emel. Wê çaxê mekbesek me yî bloka hebû a me û xalê min. Îca Izedînê Cabon tu nas dikê navî çi bû Mehsûm. Te dî qelaba wî hebû û trêksa wî hebû bû şirîkê me. Xalê min çîk firotê, mekbes firotê. Îca di viradê mekbes berê bi navê xalê min e û xalê min jî firotî viya viya çûyî ruxsetek dinê çêkirî. Di viradê bû bi di nava mekbes. Xalê min di 88 çêkirî bi navê Kerbetilî û viya neh kirî bi navê Tilbeteli. Rabû ez çûm min ew kaxez birin ez çûm îdara şûn îctîmaîyê û emel ji bo nage em tedî yanî ji bo ruxsetê em derxînin di wira dê evaya lê nerî bêyexî di ruxset meqûl e ruxsetek û li du gunda bi di navayê ne meqûl e yanî di ruxsetekê di navê kerbetlî û ruxseta dinê navê me goya qeyema kîja ji wan bi A kevn bicid go a kevn najde dide ber ku go xalê te firotî tenazil bûyî ji viya re ev ya jî yanî lazim ser a ne eva ya çê bibe. Ja yekî ereb li wira bû yekî ereb li wira bû sual kir go goxta go te dî qera navê kerbetlî kir go kerbetlî vê el ku yî wek tişkê ecêb mayî ma ê erebê mentîqê jî bi kurmancî zanin te dî fehm dikin yanî eger wexta go nizanin vegerînin jî fehm dikin. Go wele jêr go go wele go ev ruxset go berê hebû bi navê kerbetilî bû go îca evaya firotine yanî dibû îca bi du ruxset Bi her yek bi navê gund yanî ruxsetek bi navê du gundayî. Ev gunda bûyî du nav. Raba wî ereb ji min goya û got ba kêf bikin got me kerê we kir betel. Goya bo min got ew kerê me birê me em wî kera razî ne çêtirî ji betlê we. Min got kerê me feqîr bû em lê sax dihatin dey nedikir. Betlê we wê li me xê. Wela yanî em kerê xwe bi betlê we nadin. Ya rabû dûr jî da ew keniya erê go goya bina xwî go tera em zeha go ez heneka te dikim go adî tişpê nayê. Yani ev îca ev mewduaya îca qelibî goyek çû ket yani nüfusê û ewraqê xewanî dayî û pêr gotî ev mesela ev ya bû ez bûm ne kesekî din. Ê bijî ji te re û devê te sax çêkir. Wilo bi gelekî bi kurtayî ji bo min bêjin bê evê rejîmê çi kir û çi bi serê me kir. Belê, belê, eynê wayî. Erê. Sala mesela ecnebiya de ema zê bi kurtayî bêjim dawak me hebû li li yani dawa xelkê ez wekîlê kes nabûm dawa wan li cem bû ez çûm nifûsê di nifûsê de min ê xana wan derxista min nimra xanê kirî temaşevana te li Sûrî dibê El Emanê ez ê bêjim El Emanê nimûne me bên Ebû Ciradê gundê me reqem el qeyd reqema qeyda me şazdeyî sitaş mij ê nifûsê li got mozif ji xwe ew kurd bû min got ka ji min reqema vê xanê derx ez dixwazim ez sicilekî derxim ku vêya tune ev reqem çawa tune Bibe malek me yî dirbêsiyê bûn, malek me ji kok ji xwe li dirbêsiyê. Çawa tune ke ku ku vay li cem min e, pela li cem min jî gelkî kem bû. Geriya ku bisezê sicil bînim. Gava ki sicil vekir, xana wan hatî guhertin. Çima? Xana wan ku ev xana li cem te, te nimre ji ku anî ku ez nizanim. Ku ev xane incex di mistewda li cem me hebe, ku ev xanaya a berî a 62 dayî. Piştî 62 da hikûmetê reqem reqem qeydek din dayî wan. Bala xwe muwatin ha berê jî muwatin bû ana jî wê çaxê jî muwatin bû. Nebûn ecnebî lê hikûmetê heta reqema xana Kurda jî guhert. Divê ku mere veya ti carî ji bîr neke û em vegerin li navê gundê xwe yî kevin û navê xwe yî kevin û çiqas em navê zarokê xwe Kurdî çêkin divê ku em wilo bikin û spas ji we re. Amûdê barê xaş Naghê aş û bi rengekî din tê gotin barê xwar naghê qonaxê. Yanî ew tê li ser. Ez bawer dikim li ser nû çiqî mirov girast bi bêtir digiye mirada xwe an digiye fêda xwe. Lê wextê mirov nerast bi û lîstikvan bi yanî yanî wek mesela em bêjin bê belkî bi erebî bêtir wextêkî nîfaqê bike ekîd nagê tiştê ku dixwaziye. Belê. Dirbêsiyê? Ha, tamam e. İdris tu wilo sekinî ez bên qey internet nema û wêna te dicemide. Ame. Na na hey internet tê na min got belkî hîn yanî birayê min Xalid hîn diştexile ez sekinî min got yani belkî ji bo ez wilo wilo dîtê. Gava tu biyek dawî dikiş bayê Barê xwar, Teb'an barê xwar wexta ku ê her aş barî wî xwar bi, wî nagihên qonaxê, ev barê wê pêr bikeve. Yanî û wek mesela kekê Xalid jî got nû insan jî nagihê mexseda xwe, yanî insanê xwar nagihê mexseda xwe. Yanî dibê berî bi rastî bê heya ku bigihê mexseda xwe. Wexta ku bi xwarî bimeşê nagê mexsedê wê ille yanî wê li cîkî wê bihewir wê tê wer bê nagê mexseda xwe ser vî aw yanî barê xwar nagê qonaxê ama nagê aş.